Cizîrî rabe meyzêne. Mela rabe evîna te giha ber rende şazanîn. Werê winda û şevtarî çi Geylanî, çi Şîrazî. Serî hilde binêr çewa gihane jorê ezmana. Me gewher perçe kir îro bi zanîn û serefrazî. Li ser heyva wekî birhên şepala te dikin geştê. Di baxê gulşena dîlber diçin tên em bi şehnazî. Xwedê kanî li ku ye ew supahê lemterew îro. Gelo qey pîr û bêhavil di nav laşê û hevrazî. Hezar salî qelender bî tu naçî ber derê dîlber. Ku şehnaza ciwan û rind mirovên wek te naxwazî. Cizîrî rabe meyzêne, cizîr çewa perîşan e. Hemî millet gihan dozê bi gernasî bi şûrbazî. Bi tîrê torê dursiftin, gulên baxê te pişkiftin. Divêm ez we ji xewra kim bi qêrîn û bi devsazî. Tu zanî ez cegerxwîn im, ne dost û dijminê dîn im. Gelo kî digihê daxwazê bi derwêşî bi gazgazî.